Keşke dilê min. Ez naxwazim bila bimînim ji boy sewa ez te nebînim ez te dînim ez har û dînim û tu narî bimirin nabînim. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. En musakasen. 26 personer, det fixar vi. Här vet ni. Ser ni sängarna som lyser? Lycka är stor. Vilken... Den, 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 ingen aning. Man kunde vrida. Man måste veta. Kunna det. Eller kommer jag? I vatten 1940. Det hände inte något. Det var inte krig utan de var mer ute och spanade och kollade. Ja, Här kan man jag göra. vet inte. Vad heter den man kör den Kapten. kapten? Ja. Men alla hade liksom... Ja, två stycken på två år. Och det kan man inte heller se. Den här kameran omvandlar det så man kan se, man brukar säga att det är värmestrålning. Den här, ser ni att jag har kalla händer? Och kall näsa. Kall nästipp, alltid kall. Så att denna mäter och omvandlar temperaturen. Den här kameran kan man använda till exempel om man går vilse i skogen. Man hittar inte och man måste någon måste hitta mig. Då kan man ju faktiskt söka efter mig med en sån kamera. Och även om det är mörkt. Rulla bollen mot den andra personen. Okej. Lars Berlin lever ju fortfarande. Är Sveriges journalist. Det var för övrigt osäkert om det Zivistana verê dest pê kirî. Hêj payîz be ku dest pê kirî. Bes êk car nûke sar bûy. Ez nizanim par sal vî demî befr hebû. Ev sala befr nîne. Sermayeka ji befrê xirabtir e. Gelek gelek nexweş e. Giring. Ez ya çim diçim postakî wergirim. Postakî bom hatî. Dîvte diçime ser avê. Çime gihîşka. Nisa hevaleka min got gihîşke li wê heng. Lê bi xwe çime 5 xuleka ji mala min dîre av. Ya. Vê te li min çi ser Çendî şikestî û dil bêwar Çav pirsyarî ji gul û ji dara Ma gelo rojekê tel me vegara Çav pirsyarî ji gul û ji dara Ma gelo rojekê tel me vegara Xerîbê vegerane Wekî barê, wekî barê Xerîbê. Nói chung là đẹp đấy. Sibê baş. Ay. Hêj dengê min yêdixewe. Demjimêr 7:30 e. Alsan. 7:30 ez renga derketîm heke tariyek ez derkem çûme medresê. Sarmayeke sarma hewa. Ax tu şevî yaldayî min î, Cwantirîn ئاواتی min î. Lêwekanit rengê henare û çawekanit hemû dinya mam çû cwantirîn şewma li zistana, li zistana çend ciwana. Ax tu şevî yaldayê min î, Dîvûneyê tu siştenî. لبای تو رنگ اناره و هندونه شیرینیش کم میاره پیش بوسه های تو که غم نداره غم نداره غم نداره. Dem baş, hîn çawan in? Hêvî dikim ku hîn xweş bin, rewşa we baş bîtin. Hemî tişt li gorî dilê we bireve biçin. Ev şeve şev Yelda ye. Min karê xwe yekê Kurdî me tîne ber xwe. Min maliya razandî. Bes rastiya nexweş e. Çunku ez bi tenê me û şeva Yelda hebûna. Xêzanê tête dîtinê û derbas dibîtin. Lê dîsa dîsa spas bi Xwedê ku ez şanbê jî bikim. Ew hêze da min û ew viyane da min ku ez Yeldaye ev sala jî nîkim ev e. Çunku sal jî denî bîtin. Christmas ya nêzîk e. Min diviya li vêrê ez sersala hev pîroz bikim. Hêvî dikim ku hemî sal teve xweşî û bextewerî û viyan û aştî bin. Ji Xwedê dixwazim her yekê şev her hîviyek, her programek, her biryareka hîn biden di sala bihê de hîn bişên cêbecê bikin û bi dest ve bînin. Min di sala borî de di şeva serê sal de min gelek biryar dan. Min pitir ji wan biryara di salanî de 2024ê de min cêbecê kirin. Ev ê salê hêvî dane min. Min nexweş derbas kirin, min akiliye girî, min daxwaza mirinê ya kirî, min her tişt derbas kir lê min biryarê xwe cêbecê kirin. Çunku hemî tiştek neyê sanahiya tu dest xwe vebêxî û ew tiştê xweş e tu zehmetê pê vedibeyî. Dibît rojekê bo te nemîntin ew tişte lê girîng te bi dest xwe ve îna û te dît te xweşî jê bir te zanî ev tişte çi tişt bo te hin şer bo kirî te te heta dest xwe ve înayî. Bo hindê hêvî dikim ku hîn jî biryarê xwe dirist te neatifî ên eqlî bi ten demekê guncayî de û ji bo sala bihêtin kar bikin bo wa biryarê xwe wa armancê xwe ku hîn bişên dest xwe vebînin hîn bigehnê. Û jiyan wisa xweş e ku mirov zehmetiya bibetin û şerî bû wan tişta biket ev ê ku mirov hez ket dest xwe vebînîtin. Giring bû min sala 2024ê gelek gelek a xweş bû. Rojê herî nexweş min tê de derbas kirin, tinêbûn, ji destdan, fêrbûn, dirustkirina hîviyên nî, armancên nî, jîngeheka nî, tu fêrî zimanekê nî bî, kulturekê nî, her tiştekî gelek geleka zehmet bû lê gelek geleka xweş bû. Çunku min vala derbas nekir ev sala. Min hindek armanc hebûn, min hindek biryar dabûn min kirin û ew biryara min cêbecê kirin. Armancên min hêjta yê dimayîn. Sala bê de hêvîdar im ku hindek ji wan armanca ez bişêm dest xwe vebînim. Çunku ew armanc nav zanayînê ku mirov dişêtin salekê de dest xwe vebînîtin ber hindê jî ev sala hindek ji armanca temam nebûn bo sala bê din dê temam kem. Û ez a pêvî me ku dê şêm temam kim eger Xuda emanetê xwe ji min nesinîtim. Gelek heşe we dikim. Min çi dijmin nînin û min neviyan hemberî çi mirova nîne, ne beramber giyandara ne mirova, belkû min hestiyarî ew bêjinê hesasî ya pindek giyanevere hey pindek mirova bes nayê tey wetey ku min nevên. Min divên û min nevên çi cara ê eziyet, nexweşî, êşan tiştekî bigihîtê ku pê bêşin, pê azara bikêşin. Ez hez dikim hemî mirov dilxweş û bextewer bin. Û jiyanê wekî ew hez dikin derbas bikin. Ev pêlava diyariya mam hatiye. Diyariyek biha giran. Erê bixetê. Yekem car, ne duem car e diyariyek gelek gelek biha giran bû min têt. Û dilê min gelek ket vê pêlavê. Hêlan bî dilê kete pêlavê giran. Gorîn xweş in hewa hindît. Hewa hêlanek dît ku hewa emrê xwe temenê xwe temenê xwe ew hêlana nedîtiye. Her bijî cana min. Diram çimez. Uy, mêvana sazanê me. Sazanê ve sal cara gotî bi xwe ew yekê bikire ev pêlava mirov şê zîka bikete pê xwe ena kir. Wekî Kurdistanê Wekî Kurdistanê ez serşîştî jî derketim çi bi direng bû. Diya demjimêr du li wêrê bam. Ev ê ve nîv demjimêrê duwê divêt ez bihime wêrê. Bêje ka rojên xweş boçî kêm bûn çavê me li ser wan boçî kûr bûn ez û tu yek reh bûn boçî dûr bûm boçî dûr bûm. Ez ditirsim lawo em tenê ne bawer nakim em aşqê berê ne belkî xewna reş e çaverê sibê ne hêviya sibê ne. Bê te man ah û eman Bê me sojînî tey ruh û can Dem û dewran me nedizanî Dê eşqa me kete talan Ey roniya her du çavan. Bê te man ah û eman Dê me sojînî ey ruh û can Dem û dewran me nedizanî Dê eşqa me kete talan Ey roniya her du çavan. Mesela nîjîk. Bêre dest.